Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulillahi ve ala alihi ve ashabihi ve men walah emma ba'du. Gelî xuştivîn ezîz, gelî xişk û bira nasihetek ewil bo min paşî bi xuşk û birayê xwe. Ew jî ev e em seh keynê evroke heqê jin û mêrayê berz e di nav me de. Kesek nîne behsî heqê zelamî biket bo jinkê û bilmiqabil behsî heqê jinkê biket, heqê afretê biket bo zelamî. Eger Xwedê hez ket di vê xelekê de Bi kurtî dê behsî heqê zelamî keyn ser jinkê. Ew çi ew çi heq e? Şerîetî ferz kirî ser jinkê ji bo zelamî. Ew jî deh niqtin esasî ne. Deh niqte ne giring in ku heqê zelamî ser heqê jinê. Ez di vê xelekê de ke Rebbil Alemîn hez ket dê behsî Pênc nuqta keyn. Û di xelekeka dî de înşeallahu teala ew xelekayê timayî dê bi temamî înin. Ni'meteka geleka mezin e jin û mêrî gelî bira. Ni'meteka geleka mezin e, heyateka geleka pîroz e. Eger jin û mêrî ê ku tu tê bigihin. Zelam jinka xwe tê bigihet, jinik zelamê xwe tê bigihet. Ni'meteka geleka mezin e. Jiyaran dê gelek ya mubarek bit ya pîroz bit gel êk. Belê vêt ê ku tu tê bigihin, heqê ê ku tu tê bigihin da jiyara wan di vê dinyaya ya pîroz bit. Eyalê wan wekî deybaba da pîroz bin. Ew eyalê dîfan bêt da çav van deybaba biket. Da wekî deybabit xwe taze bin, terbiyet bin, mubarek bin. Ema heqê zelamî yê ewil ev e ku ser jinkê husnul muaşeretî me'ez zewc xişka bisilman zelamê te ye vêt muaşera te di gel zelamê te geleka taze bit. Zelamê te gel te baxvet hurmet tu bijî belê camêro belê babê filanî Belez xidama te me. Husnul muaşera, axiftina te geleka taze be digel zelamê te. Wextî zelamê te gazî te diket, belê û lebê cewaba wî bide. Da tu geleka bi qedr û qîmet bî dev zelamê xwe. Da zelamê te gelek heş te biket. Çunkî ew jinka ya muhterem ya mueddeb Ya belê û lebê bit geleka bi qedr û qîmet li dev zelamê xwe. Ev nuqta yekê. Nuqta duyê taetu fîl me'rûfî. Îta'a zelamê xwe bikey. Bi me'rûf, bi başiyê. Zelamê te şûlekî bişte te, xilmetekî bişte te, guhê xwe bide zelamê xwe. Xwe nav çavê zelamê xwe nede. Li zelamê xwe neheytîne. Ne'm, ne'm girîk nebe gel zelamê xwe, ku zelamê te it xwe ra nebînit şûlekî bişte te. Pêxember eleyhisselatu wesselam çi dibêjit? Dibêjit lew kuntu amiran eheden en yescude li ehed le amertu nîsa en yescudne li ezwacihinne. Dibêjit heke Rebbil Alemînî emrê min kiriba ez bijme yekî hera sicdê bo yekî, da bijme jinkê hera sicdê bo zelamê xwe. Hindî hind heqê zalamî geleke ser te ey xişka bisilman. Hindî hind heqê zalamê te geleke ser te. Îden nuqta doyê vêt îtaa zalamê te ya pîroz bit. Vêt to îtaa zalamê xwe bi diristayî bikey da muşkile beyna jin û mêrînî peyda nebin. Nuqta sê hequl firaşî. Zalam e. Rebbil Alemînî xilqiyet kirî û şehweta dayê. Çavê zalamê xwe bi liqîne ji derve. Eger zalamê te dilî wî çû nivîna man'a zalamê xwe neke. Çavê te ji heramiyê parêze xişka min. Çavê te wî biliqîne li heramiyê. Di helaliya di jor ve hey dê bo çi qesta heramiyê ket. Zalamê te yo heqê ser te ye. Çi gav ka daxwaza nivîna kir vê tu man'ayî nekey. Eger tu man'a wî bikey dê tu e gunehkar bî. Pêxember çi dibêjit aleyhi salatu vesselam? Dibêjit îza da'a r-raculu imra'atuhu ila firaş ila firashihi felem te'tihi febate ghadbana aleyha la'anetha el-melaiketu hatta tusbih. Allah! Çend hedîseka xetar e xişka bisilman. Wallahi hedîseka geleka xetar e. Pêxemberê te, xweştiviyê te dibêjit eger zelamê te gote te qesta nivîna bikeyn û te men'a zelamê xwe kir, ne tu ena saxî, ne te edrê xwe heyî, ne tu rojê di xwe de yî. Ne tu sax û selîm î. Bes emden te gote zelamê xwe ez nahêm û zelamê te nivist wê şevê û wî li te adis. Pêxember aleyhî selat we selam dibêjit heta spêdê meleket laneta li vê jinkê dikin. Çenda xetara xişka bisilman. Îden vê wisa tu emrê zelamê xwe bi cih bînî. Çi gav ke gote te. Ve di hedîseka dî Pêxember aleyhî selat we selam dibêjit felte'tî we în kanet ala tennûr. Bêjit heger xwe ev jî ser tanîrê bit. Yani çenda xebisî bit. Destê tu tevîrî dabin û nanî pê veday û zelamê gotî were bo qesta şolê xwe vê dihewce zelamê xwe biqetînit. Wê şolê xirîb bihêlit. Pa tu bo jinkê çi dibêjî? Ewel be muselsela, ewel be televîzyonê, ewel be li bernamecê neûzû bîllah bê sitare û bişte zelamê xwe ez nayim dilê zelamê xwe tu xwe dihêlit. Ew çiştek tê dayîne guneheka geleka mezin e. Nuqta dî ya pêncê ya dumahêkê Iqtisadun fî malî zewc. Zelamê te ye. Çi şûl ket. Xweka helal, wezîfeka helal, rizqekî helal tîn te dixanî xwe ve. Wî malay teslîmê destê te diket û bariya te bariya wî bi te têt xişka bisilman. Ewî malî berze neke. Her û mobaylekê nekire. Wî malay mesrefê heram pê nekire. Her û şûrêt bê ser û ber neserifîne. Her û qesta salona neke. Her û qesta sefrêt neûzûbîllah heram neke. Her û new'ekê cilkekî new'ekî pêlavî nekire ku vî mesrefî li heramî bidey û zalamê te tê helnehêt. Ne. Ya ragirtî be. Mesrefê xwe ragire. Mesrefê zalamê xwe ragire. Mesrefê eyalê xwe ragire. Çimkî tu Eger ya ragirtî bî, dê tu ya bi qîmet bî wekî zêrî. Ka çawa zêrê ragirtiye û yê qîmet e, dê wisa tu ya ragirtî û ya bi qîmet bî. Bes heger tu xwe bo qîmet qîmetê bi xwe nehêlî û mesrefî li her gavekê te divêt bikey, neûzûbîllah dê qîmetê te bite sifir û dê li çavê salamê xwişkî. Ev ca ez dua ji Xwedê Teala dikim ji dil û yeqîn. Rebbil Alemîn tewfîqa jinkit bisilmana bidet. Rebbil Alemîn tewfîqa jinkit me bidet. Rebbil Alemîn tewfîqa wan bidet id lebê bin û belê bin bo zalamit xwe. Rebbil Alemîn wan qîmet bêxit dev zalamit wan. Rebbil Alemîn wan ezîz biket. Rebbil Alemîn bi rehma xwe wan bibite di beheşta berîn de. Amîn ya Rebbil Alemîn. Eke Rebbil Alemîn hez ket. Pêş nuqtekê dît mayn bo birayê xwe xişkê xwe dê bêjîn ed xeleka ka dîda İnşaallahu Teala ve sallallahu sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn.